Herdem û hemû demî ve baş û xweş bin temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopên me wek her car mêvanê we ye û ez pêşkêşwana wê Leyla Çendergûşê xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja, berî her tiştî ez dilxweş im ku Parlamenta Almanyayê komkujiya me Êzdiya ya sisê meha Tebaxê 2014 salê wek genocîd pejirand. Ev bûyereke dîrokî ye û ez her êzdîkî, êzdîxanê temamiya Kurdistanê bi vê bûyerê ve pîroz dikim. Temaşevanê hêja, hûn çawa zanin mijara me ye îroyîn çand û hunera Serhedê ye. Serhed axeke pîroz û bereket e. Seda mêrxas, leheng, nivîskar, dengbêj, helbestvan, rewşenbîr, hunermend ev axa pîroz daye. Mêvanê min ê îşev jî ji Serhedê ye. Ev ji av û axa, ji çiya û baniyê vî herêma rengîn perwerde bûye, bi stran, çîrok, mesele, metelok, kevneşopî û dîroka Serhedê tevî şîrê dayikê mêtiye. Xay kiriye, reng daye, hûnandiye, kiriye helbest. Ji helbestên wî em perçekî dîrok û xezîna wê axa berfire li bakurê welêt nas dikin. Ez îro dixwazim tevî mêvanê xwe helbestvan Birêz Eyan Demîr bi riya şirova helbestan zêdetir bûyerên dîrokî bîne ziman. Riya dûr û dirêj koçberiya ber û eşîrên Serhedê ye ku cî û warên xwe terikandine û revîne ku xwe êrîşan û zorderiyê xilas bikin. Milet bi yêra xwe dihat naskirin û peyva Serhedî bûye wek nasnama xelqê vê herêmê, vê warî. Hetanî ez mêvanê xwe yê pir naskirî, Serhedî, helbestvanê her alîkî pêşketî û yê ku yê ku wetaya xebata xwe di xizmeta gel de, di têkoşîna azadî û bexteweriyê de dibîne, bînme ser ekranê. Me vîdeoke biçûk hazir kiriye. Vîdeo helbestê helbestvan Eyan Demîr e. Lê temaşevanê hêja eva hûn yekemîn in kê cara yekemîn gerekê hûn gudariya vê helbestê bikin. Niha em ê em hev re warên gudariya wê vîdeoyê bikin û piştre ez ê mêvanê xwe teklîfî ser ekranê bikim. Kerem kin. Ey Ararat were rayê, ser te mije nabe sayî, bextê te me sitar bike, keçên gulî biskbadayî. Ey Ararat bes e şerm e, neyar hemû hate ser me, xwîn dikişe newal kendal, bin erdê te tijî term e. Ey Ararat tu bilind î, heybet î wek çiyayê hindî, êdî bes e em qurban bidin keç û bûkên xortên cindî. Ey Ararat çiqas sar î, mêrxasan ra hêlîn war î, biparêze pîro Cemşîd, bibim heyran ez sed carî. Ey Ararat çiqas sîsî, ser te berf bager û pûsî, tu rê nede xiyanetê, xweda nav ar û namûsî, xweda nav ar û namûsî. Spas gelekî û temaşevanê hêja rastî jî eva yanî cara yekemîn va bihîst. Hela ne ne medya civakî de tu cî cî nehatiye yanî bihîstin û cara yekîn ev tişt bihîst. Na mêvanê min îdî hazir e. Helbestvanê min î hezkerî pirşiret. Ez îro gelek şame şame wa dibînim ez şame wekî hûn bûne mêvanê bernema min. Ez rast dibêjim yanî nêta min e zû hebû yanî wa teklîf kim. Lê û îro jî rastî ez pir kêfxweş im. Tu ser çavê sera hatî. Ez naxwazim gelek pesnê wa bidim. Ne ku tenê Facebook, ne ku tenê Twitter, ne ku tenê yanî hemî medya civakî hemî wan nas dikin. Wan nas dikin biriya helbestên wan. Biriya kar û barê wan wan nas dikin mamoste. Min nema jî got wekî bi her aliya ve hûn pêşketî ne. Ne ku tenê wek helbestvan, wek dîrokina îro, îro yanî wek dîroknas jî wê temaşevanê wa nas bikin. Ser çava û ser sera hatî. Ez rastî Ez spas dikim ez Berbang TV xebatkarê wî serî de xwişka xwe ne Leyla kedkarê televîzyonê bi dilcan silav dikim hemû şopîneran hemû kesên me guhdar dikin hemûya dilcan silav dikim ji Swîsreyê silavên germ wan re dişînim. Pêşî de komkujiya ser Êzdîxanê çêbû şermezar dikim. Ez jî wek we kêfxweş im ku dewleta Almanyayê ewa wek komkujî qebûl kir. Ewa gaveke mezin e lê hê têrê nake. Gere miletê me vegere ser axa bav û kala jiyaneke bextewar û bi rûmet bijî. Aha kampa da nav e. Lê eva gaveke Girîng bû, ez dewleta Almanyayê pîroz dikim. Spas gelek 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 spas. Mamosta em dest bi mijara xwe bikin. Yani ez zanim çaxê pirtûka de isa nivîsiye. Peyva serhed bi kurmancî tê vetaya li ser sînor. Lê ez zanim çaxê fikreke din ê bal we heye. Hûn çawa difikirin? Na Yani serhed Farsî de ser serê meriv e. Serî seriye. Hed Hedûd. Rêber e, mezin, rêber, serok tê wê manê. Yani ser tac tê wê manê. Farsî êsa tê gotinê. De yek Kurdî yekî re divê hedê tenî ne. Hed. Ê Tirka hed xistiye hat. Het. Yani Serhat. Esas ev e Serhed kîjan heval lê dinê bira bin Farsî de ev e. Mezin, serê mezin, serê rêber yani welatekî mezin tê wê manê. Ê ça li Kurdistana Rojava jî ji Kurdistana Bakur qetandin navê lê kirin serxet binxet. Xet sînor e. Tirka jî şerê Osmaniya wir da ser peymana Gumrî şûn da xeta narê ara ekirin gotin serhed. Serê hiştin hed xisne xet. Serhed serîkî mezin yani tê mana şervana jî. Farsî da tê mana şervanê mezin. Serhed sana. Serhed herêmeke mezin e. Erê ez dixwazim dere xwe coğrafya Serhedê çi qeza dikeve çi herêm dikevne wê ser. Ez tamam bêjim. Ser çava kerem. Serhed warekî piçûk nîne. Mesela hinek kes hew zanin bazî de Qers e, hinek herkes hinek zanin Agirê tene. Serhed Qers, Îdir, Ardehan, Agirî, Dige ji Erzurumê. Erzurum qolê yalê yalê milê rastê de Qereyazî, Qereçoban, Tekman, Pasînler eva qez eva navçeyê Erzurumê em tamam serhed in. Wira sînorê Dêrsimê ra Mûşê hildide ber. Deyşta Mûşê, Kop, Milazgir, Wira diçe behra Wanê, Wanê hildide tê sînorê Bîtlisê ra ta çê Îranê heta Urmiyê serhed e. Heta Urmiyê jî serhed e. Mezindaya Serhedê belkî jî der dewleta Ermenistanê meztir be. Niha Kurdistanê de en eyaleta mezin ya ya erdê wê, coğrafya wê ya mezin Serhed e. Ji Serhedê mesela çiyayê xwe, deştê xwe, zozanê xwe, geliyê xwe di Kurdistanê de en derê mezin. Mesela çiyayê Araratê Çiyayê Agirî em jê re Kurdî em esa jê re Gilîdax. Gilîdax ber Bazîd e, sînorê ya lê warê Erîvan e, deşta Rewanê. Berê ya lê warê deşta Îdirê ye. Navbera wê ya çemê Erez dikişe. Li hêla ya lê din digihêje Mekûya. Îranê kela Mekû kela xwe heta Urmiyê. Navbera Gilîdaxê navçeke du heye gadîn navbera herta de deşteke ji wê deştê şûna çiyayê Tendurekê tê. Çiyayê Tendurekê jî heybete wek çiyayê Gilîdaxê mezin e. Ji çiyayê Tendurekê wêdatir derbas dibî zozan dest pê dikin. Zozana Eledexê, Girqemer, Kulîkzer derbas dibe zozana Sirt heta Qozbaşî tê Geliyê Zîlan. Wira tam diçe Erdîşê. Serhed warekî san e. Îja ça kirine dema şerê Osmanliya piştî şerê Osmanliya Ûris watê Ûris ji Serhedê îşgala Serhedê dikişe tînin ew dikin. Dixine bin mahiyeta xwe Serhed dixine du heb korîdor vekirine zaten Osmanliya wir da zeman de. Çi kirine Tirkê Kafkasyayê onîne Serhed de cî kirine. Ku de cî kirine dora çemê Muradê. Mesela çemê Muradê bajarê min navçe ez lê bûme Gadîne wir de dest pê dike. Tê Taşlîçayê re derbas dibe. Taşlîçayê navê Avakevir e navçeye. Wir re çend nav Agrî re derbas dibe. Derbas dibe Entaba Entaba Êzdiya jerdin Tutax. Wir re derbas dibe çe Mûşê ewa dora Muradê çemê Muradê Erdê dewlemend e, zevîn e, mêrgin ew in, cihê avî ye, ewa temam hûnîne, ecem, qerepapax, terekeme hûnîne, ji 100 salê vir de hema tê de cî kirine. Bona korîdora navbera Anatoliya Tirka bi Kafkasyaya Tirka ve bigihîje hev. Milekî du jî hûnîne li Zêdka Eleşgirê re derbas kirine Erzurum hetanî Erzinganê, hetanî eyaleta Koçgiriyê Wir de îşta Tirk cî kirine. Yanê bona wextekî zemanek müdahale çêbe bona tiştekî hemasa wê rêya ew re. Dora wan çema re timan gundê ecemana ew in bona wir re eleqê xwe çêbikin. Di van şera de Kurda temama xwe de çiya derê bilind. Deşt deşt ket deşt destê Osmanlıya de destê ketkara de ne ew deştana temam ew xistibûnê. Miletê biyanî xistinê. Qerş jî îsan e, Îdir jî îsan e. Nîvekî Îdirê xistin Ecem, Azerî. Ewa korîdora tê Taşîçayê re derbasî navça Agiriyê bajarê Agiriyê dibe ew re diçe Tutaxê bajarê Bavkalê wê Entabê ew re jî derbas dibe Çemûşê. Issa ewa korîdora Ecem e. Îja ewa şerê vê daviyê de çi bû? Şerê vê daviyê de ewa timam têk çû. Ça bû? Wana timama malê xwe bar kirin çûne ewê. Çûne nav ewê Tirka. Bajarê Tirka ew gundê şewitîn ewa mileta timam cake hatin cî bûn. Na mesela berê hejmara Wanê hejmara Wanê wek ewê nîbû. Nîvê zef Türkmen bûn. Ê niha wan timam bû bajarê Kurdî. Agirî timam bû bajarê Agirî bû bajarê Kurdî. Navça we bû navça Kurd. Yani issa niha Serhed Kurdistan e. Niha Serhed Kurdistan e. Sehet xweş. Mamoste gelek gelek em yani wê pirsekê de em gelek tiştên nû pê hesiyan. Yani Serhed eva ne li ser sînor e navekî dinê ye û hin jî em pê hesiyan wekî sînorê Serhedê digihîşte hetanî Îranê wa got. Yani Erê erê. Rastî jî me ew nizanbû tiştekî û ez dîsa dixwazim ser wî te pirsekê zêde kim. Lê bi texmîna te ev Kurdistana Sorkî derê heye niha çaxê Azerbaycanê de ne. Ev Kurdê Laçînê Kelbecer ev na jî Serhedî ne yanî na mamoste. Ew na berê ve jî girtine ew Kurdê Şedadî ne. Devleta Şedada li vir Kafkasyayê hebû. Belê. Ew Şedadî ne. Ew Silhedînê Eyûbî Şedadiye ji wir hatiye. Na ez dibêjim divekî koçber bûne çûne vir. Divekî ji Serhedê çûne. Hê dema me da hetanî roja îro ew ser wî erdî ne. Ew xuyê wê axê ne. Baş, sana evna ne Serhedî ne. Baş, mamoste me yanî dereqa yanî ewka Serhedê yanî sînorê Serhedê me anî şiro vekir lê niha ber û eşîrê Serhedê binalî wê Serhedê emna mamoste mihacir bûn yan Niha ez bi xwe dîrokzan nînim. Xandina min xandiye zanîna zanim. Mesela. Dîrokzana re jî min xeber daye. Gelek gelek vê demê vê sedsal 200 sal vê demê ji Botanê hatine. Mesela bavkalê min jî ji Botanê hatine Serhedê. Na ez nema dibêjim mamosta biborîne ez hinekî berfirek im. Nama ez zanim Serhed digot her eşîrek, miletek, hanê hanê yanê malbetek eger tiştek diqewimî ye komkujî bûye yanê şerek bûye yan tiştek bû direviyan dihatin cihê xwe diguhastin. Mesela xaxa êzdî me xa ser em dibêjin na em Serhedî ne. Ew jî ew jî eşîre bûne. Hinek ber mîra revîne, hinek eşîra şerkê ber eşîra revîne, hinek ber dewleta revîne. Cihê bilind esa xwe lê girtine bûne ew xwe re cihê bilind xistine welat. Mesela Êzdiyê me jî, mesela Elewiyê me jî, mesela Elewiyê Dêrsimê temam li çiya ne, çima li deştî bûna temam bihatana kuştin. Kurd timam isan in. Kurda timam xwe da cihê bilind. Ji ber wê timam koçber bûn. Mesela evekê dîrokekî de derheq min de evekê dewleta Tirkan nivîsîbû. Eva îstîxbarata wê nivîsek nivîsî û kete destê min. Duje bav kalê wî ya zaf tehlîke, duhê bav kalê wî ya duhê li herêma Botanê nizam çi kirine, kê re şer kirine, berî û şerî hatine. Her kesî nas dikin yani kîjan eşîr ku hatiye, Celal ya ku hatine, Heyder ya ku hatine. Mesela eşîrek heye, eşîra Celal ya nîvekî wî Bazîdê ye, nîvekî wî Îranê ye. Îran Meku timam Celal ye, bajarê Meku. Nîvekî Urmiyê Celal ye, Kela Xoy Celal ye, Bazîd Celal ye, nîvekî Gadînê Celal ye. Yani malbat xistine du parça. Qaydê Heydera, Heyder eşîra Heydera hem li Îranê heye, hem li Kurdistana Bakur Türkiye heye, hem jî li Dêrsimê heye. Mesela Dêrsimê ev komkujiya Dêrsimê Heydera dest pê kiriye. Yani temam ber şera revîne xwe spartine. Qa çawa kî êzdiyê me ça ber şerê ew ê revîn li Entab terikandin Sîpka du mal bûn du bira bûn Ola wan cuda bû, hevdu ketin revîn çûn Qersê cihê bilind. Xwedane danze gund ava kirin, 13 gund ava kirin. Paşê Urus kişkev kete destê Romê ja jore jîştin li Eres ketin derbasî Kafkasyayê bûn, derbasî Erîvanê bûn. Eyne esa herkes reviye yanê. Erê îsane mehacir ne lê mehacir ne helbet tu zanî lê heta heta bêjin miletê me bihata vira tijî bûya yani eşîr û ev êlê me bihatina yanî kê vira dima mamoste eger dîrokê hevaleke rojhilat ji Îranê dinivîse duê Serhat Bakur tenê nîne em in jî. Rast dibêje xwe Celalî ye. Yani nîvek malbatê wan Bazîd e nîvek Îran e. Serhat mezin e. Tiştekî zaf zaf mezin. Hasan e Serhat mezin e. Lê mamoste kê dihate kîjan kîjan ber û eşîr jî batina yanî Serhedê her yek dihat bi xesetê xwe, bi cilê xwe, bi bi gotinê xwe yanî cuda cuda bûn nikaribûn. Lê Serhed bandora Serhedê çawa bû ser wana? Yani cuda cuda de eva ne bêjin biborîne herêmek nîbû bêjin bi zimanekî diaxivîn cilê wana yek bûn her tişt yek bûn her yek bi cû reng rengî bûn her yek bi cîkî dihat bi xesetê xwe ve bi dîroka xwe ve lê Serhedê hemî bûne Serhedî yani ev bandora Serhedê çi bû ser wana yani ça bû ça eva milet temam kire yek. Yani milet tamam mesela eşîrê wan cuda cuda mesela ez eşîra gelek eşîra bu wextê ez partiya dixewtîm şînê wan şayê wan edetê wan ez diçûmê şînê wan şayê wan ev wana çanin zaf isa tiştê ji hev cuda tune ne. Zaf tiştê isa kevneşopî de tiştê hev cuda tune ne. Mesela zarava da hinek cudatî heye. Mesela Heydera zaravê wan hinek cuda ye. Celaliya zaravê wan hinek cuda ye. Ew jî ha peyvê girîng nînin yê peyvê piçûk in. Mesela hê hê jî her kes serê gilî daxê son dixwe. Tamam zerdeştî bûne berê. Tamam tamam êzdî bûne yani. Eva vê axirê bûne Musulman. Yani ez dixwazim bêjim ev ber ev mesela çand çand hunera êzdiyatiyê de di zimanê kurmancîtiyê de zaf zaf cuda cuda tiştek tune. Îro mesela Kurdekî Rojava Kurdekî Serhedê rehet rehet dikare biaxive. Kurdekî Botan rehet e. Sadece devokê de pirsgirêk e. Lê devoka Serhedê çi biye? Serhed zemanekî dirêj dewlet nikariye bikevê ki zimanê wî bîne asîmle bike, bişavîne. Milet zimanê wî sa paxiş hatiye parastin. Ji ber wê mesela hunermendê mezin tê de hebûne, nivîskarê mezin tê de hebûne, zimanê kirine. Ehmedê Xanî li Serhedê Mem û Zîn nivîsiye, li Kela Bazîdê nivîsiye. Tirba wî li Kela Bazîdê ye. Mele Ûsifê Bazîdê li wir nivîsiye. Evdalê Zeynikê xelkê Serhedê ye, kilam gotiye. Erê dengbêjê Surmelî Memed Paşa wî hetanî çûye hetanî çûye Xozan Daxê rê bi rê bajar bajar navçe navçe kilam gotine çûne. Kose kilama Kose Daxê gotiye. Kose Dax zêdka ye, eleşkirî ye. Wir da dest bike çûye Dêrsimê, Dêrsime xaş Dêrsime gotiye. Wir da derbasî ta heta Xozan Daxê kilama Qeymezê Êzdî gotiye. Yani Serhed bingeheke xwe ne çand û hunerê de pêşketiye. Ez nema dêjim ev axeke bereke bereket. Kurdistan çiqa pêşketî be ji eva kê berdewam kiriye eva paşê nivîsar tune bi zimana dengbêja çîroka şevbêrka de hatiye gotinê li piştî wana mesela dengbêjek xaydê Reso derketiye dengbêjek xaydê Şakiro derketiye dengbêjekî xaydê Rehmetî Hüseyin derketiye yek xaydê niha jiyan dike 70-80 salî ye yek xaydê zar derketiye. Den niha bêje navdara navkin wan navdara û wan destanê nivîsîne jî bêje waydî dest pê kir wê pirsê û dirêj Den navdar min temam min navdar temam helbesta Serhed de nivîsî helbesta Serhedê bavêjine ser bira millet navdara guhdar. Em ê em ê em ê em ê helbestê jî bavêjine ser lê heta ev ez nema dibêjim mamosta eva bi bandora xaxa vê herêmê gelek bê ser milet. Heta niha jî carna çaxê em ji Gurcistanê me em çaxê diaxivîn yekî Tirkî dihat kurmancê me digot way hûn ça wek me diaxivin. Yani ez dixwazim bêjim bandora wê ha ez be çaxê. Zimanê me yek e, koka me yek e. Kê jî kî derê hatiye. Ya niha destanê mezin jî Serhedê çêbûne mesela. Temam destana yekemîn Mem û Zîn li Botanê Cîzra Bota ewa bûyera bûye Ehmedê Xanî li Bazîdê nivîsiye ewa. Siyabend Xecê li Çiyayê Sîpanê Xelatê bûye. Destana herkes zane. Destaneke 2000 bijim Hiso Nazê. Hiso Nazê li Erdîşê bûye. Ew radyo kompozisyon kompozisyonê we berê hebûn mesela. Hiso Zelxê ew jî bingeha wî Serhed e. Îro ew kilamê radyo Erîvanê gotin em ber mezin bûn bingeha wan timam ji Serhedê tê. Şeroyê Biro Serhedê dibêje apê Reşîd Reşîdê Baso Serhedê Reşîdê Baso kilama Paxir Madanê dibêje Paxir Madan kê dere Kurdistanê ye. Yani bingeh Kurdistan e lê hêla dengbêjiyê de pêşketina wê Serhed e. Ez nizanim gelo meytewê dengbêja hebûn. Gelo ew dengbêja hebûn. Ez ser vê jî difikirim rastî tiştekî nehatim. Ama cemeta herkes dengbêja Serhedê. Hele hele kesên Mûşê, Qereyaziyê bajarê me timam dengbêj in. Dayikê me dengbêj bûn. Dayikê me ser miriya digotin. Qîzê me dengbêj bûn. Diçûn bin darûka. Bin darûk hebûn. Nizam mesela kevne şokê te bû. Bin darûk diçûn binê dara da rûdinişin qîz bûka teşê xwe dirêsin kilam davîtine ser hev. Eva temam huner û çand bû. Em piçûk me jî gudar dikir dizîka va. Yani çand kültüra me Mamosta lê ez nema dibêjim ev axe helbet ev axeke pîroz e bereket e çaxê çaxê wan navdara tîne ev kî yani carna dibêje te nizan jî lê ax Wele nizam xuşka Leyla tu bêjî mirovê mirovê tu bêjî tu bêjî sêrê ye ji çi ye nizam. Ji av û kaniyê ji av û kaniya Kurdistanê Serhedê ye helbet. Wele da av kaniyê ve ji sêrê ve welatê me welatekî sane. Temam rewş e, temam kofî kitanin, temam bedewî ye. Çem kanî dikişin, welatek zehf bedew e, gul, sosin, nêrgiz dineqişin, li ber bayê direxisin. Yani welatekî sane. Ez dixwazim ki hemû însan Serhedê bin. Serhed sade bazî gadî nîne. Serhed serîk li İranê ye, serîk Qafqasê ye, serîk tê Erzurumê, Wan e, Mûş e, tam Serhed e. Spas spas hema nêta me jî ev bû çaxê bizan bi Serhed tenê rastî jî bazîd nîne û tenê Van û Qers nîne yani yani wek No, no. Binê bajar bajar birim Qers, Qers 15 hev navçe wê hene. İğdir 3-4 navçe wê hene. Agirî yanî bajarê me heft navçê wê hene. Wan, Mûş, yanî bi sedan navçe hema hema bajar navçe ez lê me 165 gundî wî heye. Wek qaydê axbarana we 11 gund nîne ha navçe ez lê me navçe em piçûk ew e jê re gadîn dibêjin 165 gundê wê navçê heye. Di hêla yalê walê Çaldiran heye, Bayîzaxa heye. Sînorê Îranê ne. Tamam em tamam Serhed in. Tamam wek min te xeber didin. Zimanekî cuda tune, devokeke cuda tune. Tamam dengbêjin, stranbêjin. Mesela Kawus Milanî îro Urmiyê ye, tu stranê wî guhdar bikî wek Şeroyê Biro distrê. Yani Belê, yani belê, yani axeke gelek pîroz e û û dizanî mamosta tu çaxê yekê dipirsî tu tu ji kî derê ji kîjan yêrê divê ez serhedî me bi kubar bi kubar gotinê dibêjim. Bidara serfiraziya me ye ewa. Ewa serfiraziya me niha min re ji jin e serhedî me. Cana cana heval interneta dinivîsin dikide serhedî me. Yani ê Botan jî welatê me ye, Behdînan jî welatê me ye, Koçgirî jî welatê me ye. Mesela ji Serhedê wêdetir Koçgirî heye. Koçgirî Sêwas Erzingan e. Sînorê Serhedê de ne. Ê mesela Koçgirî niha asîmile bûye qey Kurd nemane. Sê navçe tenê Kurd mane. Herekî hejmara 500 hezar nüfusê wan hene. Lê Serhed ew nebûye. Serhed bilind e, zû zû neketiye destê dijmin. Vê axirî ez telefon dikim xeber didim. Mesela gundê me de qe kesî Tirkî nizanbû. Niha kes kurmancî nizane. Şaftin jê dibe. Mamosta gundê de kîjan e gundê te û berê tenê kurmanc û ra diman? Timam kurmanc. Gadîn bazî timam kurmanc in. Kit merivekî du têya tune bû. Ew dora dora min çawa got dora ew çemê Muradê derbas dibe ew ciyê Ciyê zevî mêrgê baş ewa dabûne ecema ewa ji tirka onî bû. Qaydê niha ça geliyê zîla gundê Çakirbegê xuyê wana timam qetil kirin kuştin niha girtine dane Kirgiza, Tirkê Kirgiz. Yanê kurmanc dikuştin, kurmanc direvîne serê çiya êla xwe ve bar dikirin diçûne derekî koç dikirin ji ders ders wana ecem danîn, Kirgiz danîn, ew danîn. Esa esa dixwazin kî coğrafya Kurdistanê timam bikin Tirk neqedandin, şükür naqedînin jî, yê neyê qedandin jî. Her bijî, wê neyê qedandin jî, rastî jî her bijî. Mamosta me haqas yanî bedeviya, xweşkiya, yanî zelaliya Serhedê anî ziman. Warê em ev helbesta, gudariya vê helbesta te bikin dereqa Serhedê. Yanî Serhedê çi bikira? Şeş meh, heft meha bin berfê de bûn. Top dibûn mala em bêjin mala gunda mala Rûspî mala kê ye? Em bêjin mala bavê te ye. Dihatin lê rûdiniştin. Şax xwe dixwarin, nonê xwe dixwarin. Hineka çîrok digot. Hineka stran digot. Hineka kilam digot. Ewa çanda esa gihîşte hev qeyim bû. Weke wî nîne yani. Û derbas bû jî devkî jî derbas bû yani. Belê belê. Zarok jî he, zarok jî fêr bûn. Ya tu bilûrê bilûrê bêjî bilûr jî Serhed e. Ya mesela mamosta Egîtê ji mo timam miqamê wir lê xistine. Bingeh timam Serhedê tê. Ê ji Serhedê hatibûn. Ya Tirka jî Tirka jî eva jê re dibêjin Türk Halk Müziği, müzika Tirka ye gelerî. Timam ya me dizîne. Timam stranê Serhedê dizîne. Eğlebî yê Serhedê dizîne. Yê herêmê du jî dizîne. Mesela ya Cemîl Horoyê Afrînê dizîne, yê ewê di dizîne, yê ewê di dizîne lê eğlebî yê Serhedê dizîne. Ew jî yani talan birin şükür şükür niha hunermendê me nivîskarê me helbestvanê me du talan ketine talanê xuşûma vedigerînin ew pêşketine. Ez jiyana tînim ber çavê xwe ji vir 40 sal berê tek kelime Kurdî me nikarû xeber da. Ceza û qedexe bû. Niha şükür bi hezara kes helbest dinivîse. Kilam dije, stran dije. Heta vê rojê neqedandin, em daha jî naqedin. Ez wê barim. Helbet mamosta em hene û em ê hebin helbet. Belê. Ya ne ku tenê ser temamiya Kurdistanê her tişt dizîn didizin û nikarin bîne sêrî ev tişte lê em warên em gudariya wê vîdeoya xwe bikin mamosta dereqa helbet jî dereqa Serhedê ye û helbet ev gotinê Erê bira ev em dikarin ser wê ya şirove bikin. Belê. Kerem ke bira rêjê me wî vîdeoyê. Pêşkêşî temaşevanan bike kerema xwe. Ew vîdeo jî emrê wî dirêj be ez vir de silavê xwe jê re dişînim Welat Bazîdî xandiye Welat Bazîdî helbestên min exlebî dixwîne. Gelek helbestê te dixwîne Welat Bazîdî û ba jî dixwîne lê em ê pişt re gudariya gudariya helbest helbesta bikim bi xwendina te mamosta. Ez ê werim bixwînim belê. Ser çavan. Çiqas bedew û rind î, mîna bûkeke cindî, tu zozanî bilind î, mij û dûmanî Serhed. Bikal bina lo dilo, li ser reşoyê silo, Xîreta heskê têlo warê mêranî Serhed. Hêlîna Îhsan Nûrî birîndar birînkûrî çi bikim ji min dûrî êşa giranî Serhed. Ka Silêman Seyîdxan ka Qulîxan Elîcan li tendûrek li Zîlan bokeberanî Serhed. Çem û rûbar û kanî wek Egîda Îmanî, warê Ehmedê Xanî, Rêber Îhsanî Serhed. Zivistana te sar e, dijmin wek gurê har e, ser te agir dibare, jana giranî Serhed. Dengê qulingî qazî, xweş helbestî awazî, neyî tembûrî sazî, govend dîlanî Serhed. Dengê şeroyê biro, sewta Evdal Şakiro, ez têr nebûm şev û ro, dengbêj Ozanî Serhed. Mexelên berx û kara, meskenê dost û yara, şînşayên evîndara, xemla sîpanî Serhed. Şer û ceng e karê te, bedew qeşeng zarê te, çiqas xweş e warê te, deşt û zozanî Serhed. Xeyalên bêrîvana, reşa kofî kitana, helbesta ser zimana, Şikoyê Hesenî Serhed. Akîf, Mahîr û Cimşîd, Sema, Xecê û Egîd, Remzî, Rizgar û Seîd, Kela Mêranî Serhed. Keç xortên te mil bi mil, enî kever çav bi kil, şer dikin bi can bi dil, tu Kurdistanî Serhed. Ez bîr nakim tu cara, esmera kofî xara, îro destê neyara, şewat wêranî Serhed. Lo Ayhano de bêje, nemîne kerr û gêje, her du çavan birêje, hêsîr dêranî Serhed, hêsîr dêranî Serhed. Gelek spas wala di bazî de saeta wî xweş mala wî ava gelek xweş dixwîne û bi vî bi vê helbestekê de tenê mamosta qe ne ji lazim bû haqas gilî gotin jî bikirine yanî te her tişt Erê min dîroka Serhedê hinek xiste vê helbestê de. Yanî roja pêşî heta niha. Derexa mêrxwasa jî heye, derexa dengbêja jî heye, derexa helbestvana jî heye. Belê ez bêjim Reşoy Silo kê bû di vir de derbas e. Reşoy Silo Li Geliyê Zîla de qehremanê Geliyê Zîla bû. Ew bi hevjîna wî ya Zeyno tevayî bi îhanetê şehîd ketin. En mêrxasê Geliyê Zîla Reşo Silo bû. Heskîn Jê re digotin kilê çavê Zeyno. Zeyno pîreka wî bû. Ez te re bêjim vir de behsa Brahîm Heskê Têlo dibe zaten bernameya pêşê de mamoste Gültekin behsa wan kir. Hewjenî ez behs bikim. Qehremanê Gilî Daxê ne. Behsa Îhsan Nûrî Paşa dibe ji Xwîbin Cemiyetê hatiye vira şer kiriye. Ê behsa Elîcan e, behsa Xulîxan e. Evna mêrxasê şerê Gilî Daxê ye mezin in. Mesela Ferzender, Keremê Qolaxasî. Mesela kes besa ferzender neke. Ferzender kirê tendurekê ber Romê watê dispêre derbas ya li Îranê dibe. Rom Îran re hevdîtinek hevra çê dikin divê wana dîl bigirin. Teslîm nabe. Divê hûn ê sîlahê xwe dayînin bi jin zara ve divê em sîlaha danayînin bi jin zara ve dim şehîd dikevin. Teslîm nabin. Îran jî lê dixe. Şerê gilî dafê de. Ê hêla du geliyê zîla zaten bernamaya pêşê de ew behs kir. Yani trajedîke me mezin e yani birîneke kûr e. Hê hê jî diçî me zozana me nêzîkî zozanan me diçûm ber bexa diçûm tepa geliyê zîla wara xarî jêrê dibûm me li hê kozîka da serê meriva didîtin ew îskeletê wan. Hestî wana me didîtin. Me dihat mezinê xwe ra me digot ev çê re digot kerkin digot. Ew digot Romê kuştine. Yani em bi van ewa mezin bûn yani ewa tu em dilekî sax mezin nebûn ki em êşek em normal mezin nebûn ki psikolojîk e normal mezin nebûn ki. Ê di wir de mesela behsa ev kiriye Ahmedê Xanî Ahmedê Xanî kela Bazîdê heye. Şeredin kela İsa Paşa Osmaniya çêkiriye li hemberê kelê mizgefta wî heye. Di wir de pirtûk nivîsiye. Sê pirtûk nivîsîne. Nûbihara piçûkan. Ji bo hin zarokan nivîsiye. Eqîda îmanê ji bo wî olê nivîsiye. Mem û Zîn nivîsiye. En ew ye mezin. Rehmetî Şerkezê Reş eva wergerandiye zimanê Ermeniya. Eva rûmetê mezin in. Êdi piştî wê mesela Mele Besa Mele Mehmûd derbas e. Mele Mehmûd ji Ehmedê Xanî kêmtir nîne. Ew jî berhemê Kurdî nivîsîne. İnsanê me hinek naz nakin. Behsa Keremê Kor tê gotinê. Keremê Kor dengbêj ozanekî mezin ê Bazîdê ye. Ê zaten Evdalê Zeynikê hûn timam nas dikin. Bilbilê Kurdan e. Îro Şeroyê Viro timam kilam wî dêje. Belkî yek du kilam wî hebin. Timam kilamê Evdal in. Ê dûra Şakiro e. Şakiro îro stranê Şakiro Emerîkalî dibin wek opera wek popê strên. Min wê rojê Min wê rojê vîdeo gudar kir yê Emerîkayî muzîka pop dikin bi dengê Şakiro. Em heqa mezin in. Yani zimanê ez bawer im zimanê Kurdî bibe zimanê dinê. Jinê jinê Fransizî, jinê Almanî, jinê Japonî temam Kurdî kilama dibijin. Jin jiyan azadî belayê her derî bûye. Belê. Yani mamosta ay hêja gelek nav te anîne ziman gelek gelek em nas dikin lê geleka jî em nas nakin û bi saya wan helbestên te de yani em navê wana dixwin. Mesela min gotiye helbesta ser zimana Şikoy Hesenê Serhed. Wê helbestê de gotiye Şikoy Hesen helbest helbestvanekî helbesta wî ser zimana ye. Ev zimanê Kurdî nivîsiye, Şîrîn Xweşê zimanê Kurdî 40 milyon Kurd temamî gudar kiriye. Rehmetî Aram Tîkran xistiye stran herkesê gudar kiriye. Gere em van rûmetê xwe parêzin. Mesela min ser wan jî helbestek nivîsiye ez ê nayê û zimankê bikim ser. Mamosta erê yanî pirsa min çi ye yanî geleka em nas dikin em Şikoyê Hesen baş nas dikin geleka em nas dikin Axmedê Xanî em nas dikin lê gelek nav jî te dan yanî Temaşevanê me wan nas nakin ne jî milet wan baş nas dike. Ez dixwazim bêjim yanî tiştek mesele hatiye nivîsar tê beravkirin yan. Yani nivîsar Bakur de teze dest pê kiriye Kurdî dinivîsin. Berê temam dengbêja bi zimana onî. Ewa dîroka zindî dengbêja di mala de çîroka evna temam hatine gotin êsa êsa hate parastinê. Hate parastinê îro jî şükür lêkolîn ser çê dibin, diçin yê zindî re xeber din, wana dixine pirtûk, ew ê bela be. Her derî yê bela be. Ê baş e, Kerema tu dixwazî na helbestekî bixwînî. Belê dere xwe. Kerem ke. Me hebûn gelek maqûl û zana, Kurdî parastin şah û siltana, Mîrata mezin ji me re hiştin, bûn stêrk firîn çûne esmana. Nikarim bêjim hezar hezar nav, Xanî û Feqî mîna hîv û tav, geş kirin huner bi şan û nîşan, rehmet li wan be 100,000 silav. Dewran bihurî qurnek derbas bû, Evdal dema çû şero dida dû, Reso û Şakir, Hüseyn û Zahir sewta bilbila welat bela bû. Ez qet têr nabim meya Mam Egîd. Felekê diqîre Mamoste Reşîd. Deng bela bûye nav Kurdistanê der dora welat bûye çeper şîd. Pêşa dayika xwe bigirin bernedin. Kurdî binivîsin, Kurdî xeber din. Çand talan dibe destê neyara der dora me tev çêxel û cerd in. Beko dest avît sewt awazê me, dizîn def zurne bilûr sazê me, mîna me muzîn hubêk birr bikin belkî nemir çiqe bext mirazê me. Eşqa qîz xorta tucar nemire, helbest û kilam qet netemire. Şikoyê Hesen, Ferikê Ûsiv ser rêça Çerkez Ayhan Demire. Saet xweş kek. Eval diyarî Kurdê me Kafkasî. Saet xweş yani gelek xweş. Mamosta. Kerem. Yani gelek gelek ser min kira helbesta te saeta te xweş. Lê ez evî jî bêjim çaxê Serhed Serhedê Serhed Şadê pir zilm û zorê jî bûye. Gelek gelek mirov wek muhacir axa xwe hiştine bi dilekî kovan revîne ji ji axa kal û bavê xwe revîne bi vî hizretî wê rojekî vegerin dîsa bîne ser axa xwe. Lê mixabin isa jî çûne ser dilovaniya Xwedê isa jî axa xwe ya pîroz nedîtine. Ez dixwazim tu hinekî dereqa vê reva reva hema ji êzdiya em dest pê kin. Eger tiştek Ji zane ez zanim sê êlê me xurt revîn. Hêlek yalê Bazîdê, na yalê Çaldiranê, yalê Wanê, êla Cangîr Begê bû, Cangîr Axa. Yek êla Ûsif Begê bû. Yek jî êla Sîpka bû. Pêşî revîn li evê Cîwar bûn Qersê. Yê men çayî çêkirin gundê Şatiroglî, gundê Şixoyê Hesen, gundê gundê Mamoste Celîlê Celîl wana ew ê yê men çayî ew gundana ava kirin. Watê wî çaxî ew di bin deh bin destê Ûris da bû. Watê Ûris kişiya derbas bû. Romê êrîş kir gelê me yê Êzdî bo yolê qetil kir. Mecbûr man derbasî sînor bûn. Ez ê wisa zanim lê ya me devamlî tamam rev bes çêbûye. Mesela Adil Cevaz he, Xelat heye. Çi binya çayê Sîpanê Xelayê navçeyeke Xelat. Navçeyeke Adil Cevaz dora Behra Wanê ne. Mesela piştî ya na ewa Tirkmen û nîxistina wan her navça. Te bihesibîne yanî tînin mojiyê me radikin zanî Siyabend Xecê çiyayê Sîpanê Xelatê. Efsana me dîroka me tîne wêra ew ê dixê da. Tirkmena dixê. Geliyê zîla ciyê me xûna xwe ro kiriye Kirgiza tîne dixê. Nîvekî wanê Tirkmen bû. Tutak Entabê wextê hûn revînê çûne ewa Entaba Êzdiya jê re dibijin, niha jê re dibin du tax. Ewa paşê bû du tax, taxek Kurd e, taxek jî Ecem bûn, yani Türkmen bûn. Yani nav, nav jî guhastin erê? Erê erê. Navê navê gundê min Koçû e. Navê gundê min ez jê dayik bûme navê Kurmancî Koçû. Mesela tu navekî Kurmancî ser gundan nehiştine. Bona hafiza me paqiş bikin. Îja vê devê da her kes navê gundê xwe hîn bûn, her kes navê gundê xwe şûma vedigerîne min got ya talan vedigere. Ji ber wê yanî ya tiştek me nehiştibûn. Niha tişt çêdibin. Yani mesela hene hene insan ew difikirin. Ez ha mînakekî bidim. Çawa dibê hosta kevê çûye ormanekî darekî dareke zik zaha bê çiqil yanî eşk oniye peykelekî jinek çêkiriye. Peykelekî zaf bedew hostek çêkiriye. Çend hewî hatine dor de gotiye heyfa vî peykel te çêkiriye gotiye ceva em hinek kinc lê kirin. Gul, sosina wan ewa tînin dinexişînin ke sor zer kinca lê dikin. Ê hinek dibêjin ca em gazî xwe dikin bira rih bidê. Heçî Êzdî be gazî ola xwe dike, heçî Musulman gazî ola xwe dike, çi çi isa. Hinek jî dibêjin bis em xûn bidinê. Bonê xwe dikujin xûnê didinê. Ça dibe tê jiyanê. Kurdistan isa bû. Kurdistan isa bû. Kurdistan dareke eşq bû. Yekî heykelê wî çêkir, yekî kinc lê kir, yekî xûna xwe dayê. Hezara xûna xwe danê, hezara keda xwe danê, ew xwe danê. Niha şukir rih pê ket. Heta roja îro jî didin vê xûna xwe didin û keda xwe jî didin çavê azad. Niha rih pê ketiye. Rih pê ketiye. Îja niha di nav Kurda de ew duje min xûn dayê, ew duje min kinc lê kir, ew duje min peyker çêkir, ne ew je ya min, ya min, ya min. Ya me temam maye. Esa ne. Xwazim ev bibêjim. Ya me tamam. Serhed jî îsan e, Kurdistan jî îsan e. Eva mînakeke ev e. Balkêş e min da. Tiştekî tunebûnê de, tiştekî tunebûnê de çêbû. Çima binê ez niha ez niha têm 60 salî. Piçûk nînim. Jiyana me 17 18 salî de dîtiye ya niha tê ber çavê min em zaf zaf pêş dane. Em wisa pêş ya me nikar mala xwe de kurmancî xeber da me digot öğretmenê li me xin. Ha destê me hat digirtin lê dixist. Em dikuştin, îşkence dikirin. Ek kurmancî qedexe bû. Yekê bişe şeher bizineke xwe bifirota danîn ceza danê digot te kurmancî te kurmancî xeber de ewî perê wî bizina wî ji dida ceza. Bira ando duje gel û Serhedê Hemîdî hebûn Hemîdî gelek bûn Serhedê vatê Ebdulhemîd da ew eşîrê Serhedê gelek Hemîdî bûn şerê Osmanliya ewa da şerê Osmanliya Ermeniya da wana jî roleke nebxêr leyîst. Kê Ermeniya? Ermeniya? Wextê wextê komkujiya Ermeniya da wana jî roleke nebxêr leyîst. Ew ne Hemîdî. Hebûn yani. Ew jî rastîke dîroka me birîneke dîroka me ye. Samî Serhed Ew jî serokê eşîra bûn. Yani ça ew jî meseleke dîrokî ye. Wextê Ûris jî ew ê derdikeve, ew dide Ermeniya. Yani desthilatiya xwe dide Ermeniya, Ermenî vê ra provokasyona dikin û şaxî hinek mecbûr dibînin dibine Hemîdî êrişê Ermeniya dikin. Ewa ew ke dûr dirêj ewa karê min nîne ewa karê Rast e mamo karê dîrokzana dîrokzana ne ewan lê rastî jî yani duje birayê te duje Hemîdî hebûn hebûne lê tune. Hebûne. Mesela hebûne. Biroyê Heskê Têlî Elmecîd Beg vana rex Osmanliya hemberî Ûris şer kirine. Paşê Tirka wan re xiyanet kiriye, şandine sirgûnê ji vê carê wan Tirka şer kiriye. Yani tevgereke xurt tune vê nav miletê me de. Yani artık nezantiyê tê, şitê. Mamosta te jî gelek milet pêş de çe yani Kurdistan jî na de lê zanîn zeman jî tê guhastinê. Fikrê me jî têne guhastinê. Em jî nezanî derdikevin yani ev e gerekê ne wada ye mamosta te 50 sal berê yani 40 sal berê te çi welatê xwe de dîtiye û niha Ka dide xemgîne min ez were helbestekê evînî bixwînim. Yani helbestên te yên evînî gelek xweş in lê ez dikarim bêjim ne ku tenê yani çaxê te helbestê te dixwînî mamoste helbestê te de her tişt hene. Ev min çi re hêja gotin tu bi av û kanî yanî tu bi şîrê dayika xwe te te emîtî ev tişt nema her tişt hene. Her kevneşopî hene tê de, her kevneşopî hene, her dîrok tê de heye, her nexş û awazê me tê de hene, yanî her tişt hene mamosta. Û rastî jî ev ax, ev ax ev tişt daye te, ez evî dixwazim bêjim mamosta. Yanî ev av û çiya û banî serhedê te îro kiriye helbest helbestan. Helbet eva bi riya dayika te bi pêş pêşiyên te mamosta. Û ez spasdarim wekî te ev her tişt, ev bedeviya, ev dîroka, ev xezna serhedê te karibû te bi bi hûninî têkî helbest û xwekî wan her tişt e. Bala cengê min ji me were em ê binivîsin. Mesela hine çiyayê me yê qedîmî hene. Mesela çiyayê Qertewînê weke bihîstiye çiyayê Qertewînê. Na wala nebîstî. Ez dîsa dibêjim gelek tiştê hene nebîstî. Navça na na gelek Kurd nizan. Navça Patnosê li hemberî çiyayê Sîpanê ye. Çiyayê Qertewînê. Yani bi çima eyana ev çiya mamosta? Yani çiyakî wek tendûrekê wek ew e. Wira yani şervan parastine stargehê bûye. Mesela Êla Hesena wira şer kiriye. Mesela Seyid Xan. Elîcan, Qulîxan wana wira şer kirine lê hêla yalê Milazgirê, ara Milazgirê Patnosê, çiyayê Qertewînê Cêrazîn. Ew jî wek çiyayê Gelî Daxê kes bî parastine, mêrxas parastine. Ça diçime ber çema, çemê Erez nabînim, mêze dikim xanima ya şergevez nabînim. Gulê nava kelenga Wan bê sewta bê denga xwe dikin 17 renga dêrê etlez nabînim. Vedigerim tême mal dibînim xewn û xeyal ber guhê min galegal kerî û pez nabînim. Nakişin kaniyê mermer zerî esmer nayne ser rûbar û gol bûne jehr quling û qaz nabînim. Mal û milk ra bûne dîl, bûne sosret û rezîl, ne kile ne qerefîl keçê bi naz nabînim. Ka çi bêjim ez qurban, nayê dengê bilbilan, mirin dengbêj û ozan, tembûr û saz nabînim. Dinya bû derewîn e, nema eşq û evîn e, her kes hev dixapîne, bext û miraz nabînim. Tirs û xofa ser çiya, rewşa gelî baniya, koka şêra qediya, piling û baz nabînim. Qîd piling û baz nabînim. Zane davêm gavê xwe, min belav kir navê xwe, natirsim ber çavê xwe Roma terez nabînim. Mamosta, helbestvan wek hunermendekî xizmeta bedewiyê û rastî dike. Isan e. Yani Ha em hinek ser ve biaxivin. Erê, were ser yani erê xizmeta bedelî û rastî dike. Yani bi rastî te ra bi rastî roja îroyîn bi rastî te ra yani helbestê te de tu çi dibînî tişta? Wele ez helbestê xwe Kurdistanî difikirim, boy Kurda dinivîsim. Ne bi olî, ne bi polîtîk, ne bi îdeolojîk. Ez wextê helbestek binivîsim ez xwe re nanivîsim. Mesela min nava gel de gelek jiyan kiriye, ez şînê wî dizanim, şayê wî dizanim, kevneşopiyê wî dizanim, çanda wî dizanim, hunera wî dizanim, gorî xwe. Ez dibim ez helbestek binivîsim ku her kes xwe tê de bibîne. Ez gorî civakê dinivîsim, gorî xwe nanivîsim. Ez vir de jiyaneke sexte de me, welatekî xweş, rehet, azad, dengê gula tune, dengê fîşenga tune, bombe nateqin, ew nateqin. Lê ema gelê min, miletê min di wê aciyê de ne. Ez ê wê difikirim bîr nakim ku ez ê wê bîr kim tunebûna xwe reda dikim, xwe înkar dikim. Ez naxwazim ez înkar bim. Ya duyemîn gerek hunermend, rewşenbîr xwedan namûs bin. Ya yekemîn xwedan namûs. Namûs çi ax e? Xwe nefiroşin. Qelema xwe nefiroşin. Nebine xilamê axa bega. Bibine xwe req gelê xwe nî feqîr fiqare bisenin. Êş, kula wan, derdê wan, azara wana binine ziman. Rastiyê bîne meydan. Rastiyê bîne ziman. Navbera, navbera miletê xwe baş bikin. Nakokî nexinê. Fikir ramanek bidine miletê xwe ki miletê we bibe netew. Ez dikarim ser ewa jî binivîsim. Ser Axa bega jî binivîsim. Wî çaxê ez dibime hestîkojê ber destê wan. Nikarim îradeke azad binivîsim. Lê îrada Kurdî gerê azad be. Lê mixabin mixabin rewşenbîrê me evî nakin. Gelek hêza ra dinivîsin. Xulamtiyê hêza ra dikin. Qedrê hev nagirin. Tu tiştekî dibêjî aciz dibe. Yani mîratek yani mesela Radya Rewanê Rojnama Rêya Teze mîratek me re hiştiye. Mîrateke 70 salî. Gelo îro çend rewşenbîra ewa mîrata ber destê xwe re derbas kir. Aqil fikirê xwe, ramanê xwe serê kir, aqilê xwe ser hişand. Gelo çend hewa got Çerkezê Reş kê ye? Çerkezê Reş bi min fîlozofek e. Qaydê Behra Reş kûr e. Gelo çend hewê êsa ca ke ji dayik bikevin, ji dûva diya xwe bikevin? Gelo çend hew Ferikê Ûsivê bikevin? Gelo çend hew Ekîtê Şemsê bikevin? Gelo çend hew Gelo çend hew Erebê Şemoyê çêbin kela Dimdimê binivîsin? Gelo çend hew. Qanadê Kurdo ziman hîm kin. Yani nafikirin yani hema hema kê çê tiştê ber der ya hema tu bijî bijî filankes bijî bijî bêvan Na bavê misa nabe. Bijî welat, bijî çand, bijî ked, bijî emek. Tu vebûy tu rewşenbîrî. Ez niha nabêjim ez helbestvan im ya. Zarê duh napêrê, zarê duh napêrê derdikevin govenda kilam dîn dilê pêşiya nabe dinivîsin hozan. Hozan filan kes, hozan bêvan kes, hozan filan kes. Qe, qe yekî ji xwe re gotiye hozan. Mesela Kurdistanda Şivan Perwer hozanekî mezin e. Sadece wate ev dinivîse dê Şivan Perwer ne hoca hozan binê. Hozan tişek mezin e gere biafirîne. Afirîner be. Îro kê afirandiye? Eva helbest ya Çerkez Reş îro hozan e, nivîskar e. Îro Ferîkî Husîn nivîskar e hozan e. Wana afirandiye, çêkiriye. Îca Kurda da tiştekî, tiştekî qaydê tişt bûma heye, tiştekî nebxêr heye. Wextê ku wextê ku rewşenbîrê wan dimirin paşê qedir didinê. Saxtiyê de qedir nadinê. Eva ne ku Kurda de eva eva nexweşîke dîrokî ye hemû mileta de ev tişt hebe mamosta lê zanî yanî eger tu xwe helbestvan hesab dikî tu gerekî ay tu dikarî milet pey xwe bibî. Helbestvan gerekî eger dere xwe têkoşîna azadiyê û bextewariyê yanî diaxive û dinivîse dikare milet pey xwe bibe. Ne helbestvan helbest helbestvanê wek mezin wek Puşkîn biborîne wek Puşkîn wek wana bi helbestên xwe wan milet dikaribû rakire ser pê mamosta. Em ew ê dikin. Ez orda pirsgirêk tune. Me me onî ser çi? Mesela ew ê rewşenbîrê Fransayê mezin heye. Jean Paul Sartre. Wextê dewleta ya Cezayirê dixe li hemberê Cezayiriya disen ba Cezayiriya disen hemberê dewleta xwe xebat dike. Belê. No elê didinê qebûl nake. Divê hûn zulmê dikin divê dewleta min gelê Cezayirê dikuje. Yani hunermedê me gere nebe hevalê dijminê xwe. Ez ê bidij. Ê tabii hunermendê binivîsin, hinekî heneka binivîsin, hinekî çîroka binivîsin, hinekî beyta binivîsin, hinekî olî binivîsin, hinekî ew binivîsin. Vira gotina me vê re tune ye. Ewa serserê me. Ama bira netewî bin, boy Kurd û Kurdistanê binivîsin. Ji bo Kurd û Kurdistanê. Yani yekê ku şoreşê Kurdistanê ji bixwaze ji bo Kurd û Kurdistanê binivîse. Navbera milet nakokî nexê. Hinek rewşenbîr hene nakokiyê dixin. Ez naxwazim nava bêjim, edetê min e navê kesî jî nabêjim. Na eva Ama ew xwe dizanin. Me ne dere xwe vê yekê. Lê mamosta baş lê bona bona ne helbestvan ne ku tenê tenê dere xwe Kurdistanê gerekê binivîse. Lê ev silsilata nû çaxê niha yanê welatê cuda cuda de dimîne. Yanê gerekê bandûra helbesta gerekê ser wan cihala jî hebe. Yani dereqa wan tişta jî hûn gerekê bifikirin. Yani tu ça difikirî? Helbestvan bandûra helbestvana ser nisilata niha. Ya helbest niha mesela yê rola Kurdistan da leyistine hene. Binê mesela helbest heja mixan ez çi dibêjim ez dijim ez derheq Ehmedê Xanî Feqî de ez yekê re dijim hîv yekê re dijim roj. Çünkü wana berhem daye. Ehmedê Xanî çima bûye Ehmedê Xanî? Tifaqa Kurda parastiye. Ser Kurda nivîse tifaqa Kurda parastiye. Feqî Teyra çima bûye Feqî Teyra? Bedewiya welatê Kurdistanê nivîsiye. Hine helbest hene bi hezara sala inda nabin. Ya ez dibêjim kî bira hinekî serê xwe bêşînin, em timam serê xwe bêşînin, em bedewiya welatê xwe dexin devrin. Mesela jinek, jinek helbest nanivîse. Çima nanivîse? Ji bavê xwe dirtise, ji ola xwe dirtise, ji birê xwe dirtise, ji eşîra xwe dirtise, dilê xwe dernaxe devra. Bedê xwe dernaxe devra. Eva çand huner nîne. Mêrek çi dirse, mêrek dibe ya şerm ez evîne û sevîne. Îsa nîne, gere ewa çand hunera Kurdî dekeve holê, dekeve ortê. Ça mamoste Çerkezê Reş digot peyvê me wasitiyan e. Hema sa hero hero ha ez heşte dikim tu bedewî ha tu çavê min î tu nizam kilê çavê min î tu gula min î. Eva peyvana daha wasitiyan gere em hatine vê zemanê gere em helbestê nûjen bikin. Mamosta me mirov dikare bibe helbestvan. Ya hane eva ji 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 Xwedê ye. Wela min çizam ji Xwedê eşiye qez helwesta min helwesta aqilê min de derbas nebû. Mamoste tu niha dibêjî isa binivîse. Eger te nikariye evî tiştî bikî yanî tê çi isa bikî? Isa ne gerekê eva rehê te de hebe. Eva gerekê rastî jî ji Xwedê be hanî jî cîkê çaxê te bibî helbestvanê wek tu niha dibêjî. Yanî nîvî hene xwe re dinivîsinî. Yanî te nikarî ji wana tiştekî nema jî eva namîne. Ev helbest namînin. Wê îro hene xwendin sibê tune ne. Lê helbestên helbestên bi ruh tê, bi dil tê, bi fikir û ji wek kerema Xwedê tê eva dimîne mamoste. Wek te got Ahmedê Xanê, wek Feqî Deyra, wek Yanî nema jî eger isa ne Niha rast e tu dixwazî wekî baş binivîsin, derheqa Kurdistanê binivîsin, dexne holê yanê ev derd û kulê Kurdistanê lê eger tu nikarî, eger tune ne ev te tu nikarî binivîsî. Nema jî ez dibêjim eva helbestvan, helbestvan her yek nikare bibe helbestvan. Na her kes nikare bibe. Her yek nikare bibe hozan. Hinek Ewa ewa hêştek e. Bibûne divê 100 sal carekî divê yanî aqilbend têne dinê. Belkî an 10 sal yanî 20 sal carekî tên. Yanî her yek nikare. Lê yê rastî xwe yê rastî helbestvan e yê rastî vî yanî xizmeta gel dike gerekê rastî jî rastî bîne holê. Gerekê derz be, gerekê bona gerekê bona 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 welat, bona mirovê xwe gerekê wek nîşana yanî rênîş be, rênîş be mamoste gerekê rê nîşan ke ne ku tenê tu gerekê pesnê bidî. Bi fikra min wisa ne. Helbestvan gerekê rê jî nîşan ke. Gerekê rê nîşan kî te. Ya niha mesela em miletekî bindest in, em teze şirtin. Mesela dewletê başka akademiyê wan hene. Dewletê başka üniversitê wan hene. Ser helbestê lêkolînê wan hene. Yê me tiştekî za tune. Niha min jî dixwest akademiyeke me hebe ez herim vir da bibim şagirtê wan û hîmî helbesta bim. İmkanê me esa tune ne. Ya ama em dikarin van eva imkana tune nin, em dikarin van imkana çêbikin. Çima çêbikin? Mesela ew şarederî ketûne destê me, gele tiştî vebûn. Mesela dewletê dît çanda Kurdayê pêş keve tamam girtin. Tamam girtin, beledê meledê bela kirin. Carke dike destê me tamam gere ser çand hunerê çêbe. Çakî mesela akademik yekî pirtûkek çê çap bike, pirtûka gere ber çava war rawere derbas kirin. Eva helbest helbest nîne. Mesela hinek tişta ez dixwînim qe helbest nînin. Helbest nînin navî lêkine helbest. Mamosta binêre tu jiyana xwe de yanî serhedê yanî kî derê temamiya Kurdistanê te helbest nedinivîsîn vî demê rast e? Na na ev 3-4 sal e dinivîsîn. E nedinivîsîn. Yanî tu niha welatekî azad de dijî helbet hinek dilê te jî hêsa ye yanî ev te çi wan temamiya jiyana xwe Xuşka Leyla. te berav kiriye te berav kiriye mejiyê te de heye îro tu Xuşka Leyla wextê têr jî hêlûna xwe difirin ber bi esmana diçin hêlûna xwe re nabin. Vedigerin bîra hêlûna xwe dikin. Zaroktiya me ku derbas bûye, kêf henekê me ku derbas bûne, eşqa me ku derbas bûye. Ya bavê me miriye em neçûne me cinazî wî neytiye, dayika me miriye me cinazî wî neytine. Eva tamam dibe êş, gul, keder, nexweşî. Eva bi me dide nivîsarê. Bi me dide nivîsarê. Em hatine ber sêla xelqê, xelq me dinêre. Em nikarin welatê xwe, em axa xwe nikarin bibînin. Mesela yekê me re got ez ê werim Swîsreyê te re çi bînim? Min got kul me xulî me re bîne. Çi bînî? Vira her tişt heye. Yani bîra însan ev e. Ez helbestek ser xerîbiyê bixwînim. Çi bikim? Ez çi bikim? Şêrekî çar gurçikim. Îro ber sêla xelqê mîna kevir kuçikim. Kes tune ber dilê min, dest bide ser milê min. Çima dildarek nabe şirîkê derdkulê min? Welatî zîvî zêra îro maye ji kê re? Ketine bin axa sar heyfa piling û şêra. Deşt û gelî sor kirin, dîroka reş mor kirin, ketin cenga rûmetê çavê neyar kor kirin. Em revîn hatin vira, demirî fener çira, xerîbiyê tev pûç bûn, me nedît bavê bira. Em tev bûne parepar, ne eman e ne hewar, ji bona te dikalim Kurdistana birîndar. Ne kulîk ne reng heye, ne şox û ne şeng heye, naxwîne şal û bilbil, ne awaz ne deng heye, yanê li vir ha. Ne bilbil ne gul maye, her du çavê şil maye. Av û xûn tev dikişe, tek dilekî qul maye. Li van dera bêguman bûm nexweşê bê derman. Her roj her şev dinalim ne hekîm e ne loqman. Kes tune der dora min çiqas diçe zora min. Ez ê bimirim van dera kê bikole gora min. Kulîlkên Kurdistanê min neda ber bîna xwe. Hê neçûm goristanê şahî dikim şîna xwe. Xerîbî hat dide nivîsarê. Mamosta, ewa em hemî ne. Te bi dil me xwend wan tişta. Em hemî xerîb in. Xerîbî gelek zor e mamosta. Êwe ji me zaftir kişand. Baş anî ziman, siheta te xweş. Siheta te xweş, emrê dirêj. Te hesa baş anî ziman. Te gelek gelek heval peyama dinivîsin ez nikarim bişopînim. Ez silavê xwe temama re dişînim. Temama re. Temama re dişînim. Ger em Kurd bin, Kurd bisenin, mezin bifikirin, divê meriv mezin bifikire tiştê mezin dike. Em Kurdistana mezin bifikirin. Ne bi du şehra, ne bi sê şehra. Kurdistan serîk serîk li parçekî serîk li Îranê ye, serîk Kafkasya ye, serîk li Anatolya ye, serîk li Rojava ye. Îro dagirkerê me çar lingê wan hebûn. Du ling hatine keştandinê. Başûr lingê wê keştandiye, Rojava lingê wê keştandiye. Lingê du jî înşallah bişkê. Ama em fikir ramaneke netewî bine miletê xwe. Ne ne olparêz, ne ne îdeolojîparêz. Her kes fikra wî heye. Îro fikreke min jî heye. Fikreke te jî heye, ya yekî din jî heye. Ez bona wê fikrê hatime kuştinê jî, hatime lêdanê jî, hatime birîndarkirinê jî. Ev fikran bira min rabe. Lê ez bi tenê serê xwe tenê nînim. Ger em Kurd hemû bin, yek bin. Eva daxwaziya min e. Gere helbestvanê me, nivîskarê me temam ser vê binivîsin. Yekbûn, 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 tifaq, tifaq, tifaq. Eger Cigerxûnê rehmetî got eger hûn nebin yek hûn herin yek bi yek. Yek bi yek hûn herin yek bi çend sal 50 sal berê gotiye em 50 sal e qavê me nayê serê me. Helbet nayê. Helbet helbet dîsa 50 sal lazim e. Ê de Xwedê belê bide me biço biço. Elbet sana. Mamosta lê eger yanî danûstandina te tev gelek Facebookê te tev gelek heye û gelek gelek cihanê me jî gencê me jî hene kîjan helbesta dinivîsin dixwazî bira xîz be dixwazî bira kur be. Na na ez hemiya bira dilcan silav dikim hemiya ra danûstandinê me hene Kê alîkarî min dixwaze? Mesela ez bize eşkere bêjim. Ez dixwazim bêjim. Eger lazim e alîkarî yanê jî eşkere bêjim. Ez helbest ji we hîn bûm. Ez helbest ji we hîn bûm. Min digot gelo ez qaydê Xaylaza Reşîd bikarim helbest binivîsim. Min digot gelo ez qaydê Şikoyê Hesen bikarim helbest binivîsim. Min digot gelo ez qaydê wê bikarim helbest binivîsim. Yani bingeha helbest xerîbiya we ye. Ez vir da we dilcan silav dikim. Yani em eserek we ne. Rast e, lê yek cana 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 hinek min re dijin tu xelkê Erîvanê. Yê Serhedê mamosta Serhed Serhed em tamam Serhedî ne. Em hemî Serhedî ne nasname me ye ewa. Tu zanî Gurcistanê de tiştekî îsa heye. Eger tu dibêjî Tilbîsvan Eve nasname ye, xilas. Te napirsim tu kîjan miletî yî, çî. Tilbîsvan î. Îsane tu, îsane tu yekî baş î, tu yekî girîng î, yekî balkêş î. Eleqa me hevala timaman re heye, ser medya civakî ew ew hevalên helbesta dinivîsin. Lê mamosta yekî îse heye çaxê dibêje ez dixwazim wek Eyan Demîr binivîsim. Çawa? Çand te hêja got ez dixwazim wek Xaylaza Reşîd binivîsim yanî biwînim. Yekî se yanî tu alîkarî didê de. Yê hebin. Yê hebin yê. Na na kes alîkarî nade min. Na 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 tu tu alîkarî didî wan. Welle kê bixwaze ez ez wek qûlekî emrê wan da me. Kê îhtiyac dîtiye a dengê min diçe temam ma jî ez navê wana jî bêjim a kê alîkarî jî min xwastiye. Ez rêya baş nîşanî wan dikim, ez dêm ha binivîsin, ha binivîsin, ez dêm klasîk binivîsin, bingeha helbesta kurdî klasîk e, klasîk dibe folklor, eger hûn klasîk nenivîsin folklora kurdî reda dibe, ser eşqê binivîsin, ser welat binivîsin, ser şorişgeriyê binivîsin, ser dîrokê binivîsin, we çi qedandiye binivîsin, dilê xwe dexinin dev re, ez hemû wan qîzê me genc re jî dibêjim, wan xortê me genc re jî dibêjim. Daha ev xwedayê xwe bira binivîsin. Mesela min radyo kompozisyon nivîsî. Radyo kompozisyonek. Ew jî min li ser Kafkasyayê nivîsî. Mesela ez bandora kê bû? Bandora radyo Rewanê bû. Wî çaxî mesela min bidar dikir kela dimdimê wek tiyatro dileyistin. Lê min jî îro jiyana min ewa şoreşa Kurdistanê wek tiyatro nivîsiye. Min daye niha hevalê ew ê têxin tiyatro. Yani dem dema me kurt nebe em ê were veda bixwenda. Tiştek zeh balkêş e. Tiştek zeh balkêş e. Wek destana Dewrêş Evdî min nivîsiye. Ama min çiqa qedandiye, çiqa pêş ketiye, ewa Xwedê bizanbe, ewa artık şopînerê bînin biryara qirarê xwe bidin. Ez nizanim. Yani min tişt min çend tiştê baş nivîsîne ew nêza derkevin. A pirtûkê jî çendekî derkevin hazir bibin. Hinek ber tenduristiyê duruma me va mehek du meh û cake xirab bûbû nihanek başim. Lema min are dayê da ez ê wan tişta çê bikim. Helbet gerek ev helbestê te temam bibine pirtûk mamosta yani. Yê bibin qedera pênc pirtûka me hazir kiriye. Gerekî bibine pirtûk. Mamoste helbesta helbesta tu eger dixwazî helbestekî binivîsî yanî te re lazim e çaxê te pêş da bi tiştekî ve bi diltijî bî yanî yanî demek lazim e yanî muzîk lazim e tiştek li hanê xwe hazir xwe hazir kî xwe hazir kî yanî isa hema Na na. Ez helbestekî zêde 10 deqe 5 deqe de dinivîsim. Wê anê tê aqlê min dinivîsim. Paşê ji aqlê min çi. Lê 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 heta nivîsarê tu mejiyê xwe de evî tiştî dixebitînî yanê na. Vera vera balkoneke min heye dişe min balkonê rûdirim tê bîra min dinivîsim. Car lê dinêrim. Diçim çarşê bazarê. Telê tiştek hate bîra min hema telefona min destê min dinivîsim. Xelek diçim dereke te tê min tiştek dihate. Dinivîsim hate tê mêvarê malê dikî ne bûye helbesek. Paşê hinek ser lêkolîn dikim. Çê dibe. Binê helbestê te hîmilî dereqa Kurdistanê ye. Dereqa xizmeta milet e. Dereqa rastiyê, dereqa rastiyê û û ev kê ye bedewetiyê dereqa gelek hib û hizkirinê ye. Gelek gelek. Te dîsa çi bixwesta dereqa çi binivîsiya? Te ne nivîse lê te tu dixwazî ay tiştekî aysa binivîsî. Wele ez yani çi welat heve ez ê binivîsim. Ez pêkenokê welat jî dinivîsim. Mesela min xezê nivîsîbû. Belê min xandiye xece û gelek tu zanî çi çi bû heveskar gelek xecê bi yarê xwe de dîtibûn bi cînarê xwe de dîtibûn û her yek binî de nivîsîbû xecê xwe. Yani mijar zehf e. Kurdistan hemû mijar e me re boy nivîsarê. Yani tiştekî waysa nemaye tiştek ay tiştek se maye çawa de dibêje ez gerekê evî ese binivîsim. Yani Xwedê emrê dirêj bide te ew ki sihet qeva tenduristî ke baş yani ez heta evî nenivîsim yani ji wê dinyayê Xatirê xwe naxwazim. Yani evî tiştî gerek ez bikim. Wek kompozîsyon be yani wek çîrok be yani tiştekî wisa. Ez mesela ez vir de eşkere bêjim televîzyona we de gelek hunermend me helbest danê da bistirên bikin kilam. Geleka jî kilam çêkirine. Bistirên hêdî hêdî derdikeve. Ez min helbestê xwe gelê Kurd helal kir. Min got bira helbest pirtûka de nemînin, bibe stran têkeve ser ziman. Ser ziman heta hetayê însan govenda da bileyzin, şîna da bixwînin, ewa da bistirîn. Gelek jî çê dikin. Hinekê zelûlî hene, hinekê folklorîk hene, hinekê dîrokî hene. Çê dikin. Seheta wan xweş be. Lê ez ez vir da dubare dibêjim. Bira erzan nêzîkî helbesta nebin. Wextê çê dikin baş baş çê dikin. Vîdeoyê wan a baş çêkin, klîbê wan baş çêkin. Tu em mesela heqê kesî nasîn, kesî heqekî naxe. Me di welatê xwe helal kiriye. İhtiyaca min jî pê tune yanî berhemekê bînim bêjim. Ez eşkere dibêjim heta roja îro min sed helbest daye hevala hunermenda. Saet xweş. Xaş helalî wan qaydî şîrê dayika wan ama gotina min bikin hijme bikin ew jî baş çêkin. Peyveke yanlış gere nekevê. Kurdî xira nebe. Mesela yekê re dibêje gur e dibêje gûr. Gur e gur, gûr nîne. Tê bistrê rast bistrê. Ka ez helbestek bixwînim. Çawa te kir bixwînin mamosta. Îşev dîs te got ser Kurdistanê ser Kurdistanê bixwînim. Îşev dîsa xemgîn im. Xilas nabim ber derda. Nizanim ez çi bêjim, gazina min ji Kurda. Tu kurê Med Kardoxî te hilweşand Îskender îro di warê xwe de çima bûyî penewer? Ser axa bav û kala te sing veda wex pola bi mêranî ber xwe da te rê neda Moxola. Tu egî tu mêrxas î neviyê Rostemê Zalî sed korayî ji te re çima ketî vî halî? Tu parçe parçeyî bûyî Yek bû Zîlan yek Milan. Bi hevdu re şer dikî inda dikî Kurdistan. Bûyî beg, bûyî axa, bûyî qebîl, bûyî ber. Te Kurdistan da dujmin te re maye yek mexber. Tu ketî nav bêbextiyê, hîv roj tev te mirî. Hê jî Dêrsim Zîlanê kevir kuçik digirî. Dest bidin hev mêr û jin, neyera ji xwe bikin dûr. Êdî bes e berdinê bire here cihê kûr. Îro keç û xortê te ketine cenga giran. Koletiya sed salan wana hilda ser milan. Bozê te naşewite ka ji te re çi bêjim keç xort teslîm nabin xwe çiya de davêjin. Hêsa nîne biran û ev devrê ser xabûnê. Mîna çema dikişe zehf sor bûye ji xûnê. Mizgîn li we dayikno ez bawerim wek îman zarokê we sond xwarin yê aza be Kurdistan. Zarokê we sond xwarin yê aza be Kurdistan. Saet xweş gelek yani helbestê te gelek dere xwe yani bûyarê çi Kurdistanê de qewimiye dere xwe her tişt enivîse helbesta dere xwe Bazîdê heye helbesta dere xwe Şengalê ez zanim çi ser Urmiyê Şengalê jî heye. Ser ser kê mam? Ser kê? Min ser Urmiyê jî nivîsê, Urmiyê. Urmiyê jî, e, ser Urmiyê yanî gelek in, e, helbestê te. Lê min ê bixwesta te hinek helbest dere xwe kevne şopê jî gelek in yanî. Hene. Hene. Yekî kevne şopê û Me hetanê ser me heta ser qoruciya jî nivîsî ema sor. Ev qorucî tune ew ne dune hevalê dijmin fesadiyê dikin heta ser wan. Mamosta yanî gelek helbestê xemgîn îro te xwendin lê ez dixwazim çaxê te dereqa evîntê jî bixwînî mamosta. Ez zanim çaxê te helbet dereqa xemgînî dinivîsî lê ez zanim çaxê evîna te pir e boyê hemiya. Ez ez bi bi ser zerê nivîsî bû ser zerê nivîsî bû mamoste Dilovan xwenda. Straneke te mamosta Dilovan na distirê. Erê erê ser zerê ew zav evînî bû. Bibûr. Bibûrin. Tişta nake birê ji wir. Belê. Ka alo gudarî. Belê belê. A bisa me helbestek curekî du nivîsiye. Hûn her tiştê daviya helbestê de fehm bikin. Bûm teyr firîm warê xwe min li xwe min li gundekî danî mêrg û çîmen deş zozan dikişin çemikanî. Min ji xwe re mal çêkir, dîwarê wê xas mermer, der dorê sûrek lê kir, kevirek sor yek jî zer. Derketim ser eywanê, min mêze kir gundê xwe, her kes derket seyranê, çûm nav bedew rindê xwe. Qîz û xort tev kemilîne, dema bext û miraza, esmanê şîn xemilîne, refên quling û qaza. Bax û bostan deng dengin, difirin çûk û bilbil, wek keskesor reng bi reng in, hezar awaz hezar gul. Gerdan mircan û morîne, horî periyê me yî zer, bi tûncik û temorîne, baz û şêrê reng esmer. Kom bûne tev kubar zerî, keç û bûkê bejbilind. Ronî dikin hemû derî, dişixulin çira find. Zerê ketiye ser govendê koçerî direqise, min heyrana bazinê zendê serî bin zêrê qurse. Qîzên cindî keçên çavreş der dora min rêz û çît, xortên şebab xortên keleş dest dan hev bûne şirît. Ez rûniştim li nav zerya bi hurmet û rêzdarî, roj û hîv tev min re keniya li esmana nûrbarî. Ser sûretê min niqutî du niqut xûna gevez, dil hinavê min peritî wey li min ê mirî ez, xewên xerîbî xeyal in, hat şîrqînî ji derî, hişyar bûm ez pir bêhal im, xewna min neçû serî. Dîsa. Eva ji wek xewnekî. Ev ji wek xewnekî ye, xewn û xiyal in. Mamosta baş yanî îdî saet nîveke em bernameyê de lê ez dixwazim bername ne bi xemgînî em ser hev de bînin. Ez dixwazim tu yeke evîntê bixwînî û bi vî ve em bernama me ser nema Serhed haqas bedev, haqas xweşik, haqas rengîn û pîroz ez dixwazim bi helbesteke xweşik ve em bernama xwe ser hev de bînin. Belê. Min nizanibû her qasî ha min esas mêzû mêzû biqedenda demekî Mesela ez bibînim. Ev çi dil e? Ez vê helbestê diyarî evîndar bikim. Ev çi dil e? Carna wek bilbil e li ser nêrgiz gul e, birîndar û kul e, nizam ev çi dil e. Carna xuşexuş e wek çema dikişe, herdem bi xuşûş e, nizam ev çi dil e. Carna mînanî zar lê tune namûs ar, li min bûye neyar, nizam ev çi dil e. Carna ax û zar e, Kesek pê nikare mîna gurê har e, nizam ev çi dil e. Cana del û dîn e, xeder û xayîn e, bi rik û bi kîn e, nizam ev çi dil e. Cana pir bi naz e, serxoş û tolaz e. Tiştekî naxwaze, nizam ev çi dil e. Rezîl û girtî ye, bêwar û bêcî ye, çavê wî birçî ye, Nizam ev çi dil e. Carna çi bê xem e, dev diram bi gem e. Bê eşq û bê tam e, nizam ev çi dil e. Carna gogerçîn e, bedew evîn e, rinda qe nabîne, nizam ev çi dil e. Carna xaş awaz e, wek tembûr û saz e, çi bikim bê miraz e, nizam ev çi dil e. Derbas be hezar sal ew bike nalenal rojekî nabe kal. Nizam ev çi dil e. Cana pir xemgîn e, ken û girî şîn e, min dikeribîne. Nizam ev çi dil e. Bê xof û bê tirs e, warê xwe dipirse. Ji kesî natirse, nizam ev çi dil e. Wek bazê zinêr e, mîna piling şêr e, canê min dihêre, nizam ev çi dil e. Ka ez ê çi bêjim? Dil derxim bavêjim. Dil derxim bipêjim, derxim û bavêjim, nizam ev çi dil e. Bêjin ev çi dil e, wêran û kavil e, lê keve yek gule, nizam ev çi dil e. Ketiye çol û bestan, dihûne helbestan, bû kaniya Kurdistan, aha eva ev dil e. Dilê te sax be mamosta. Dilê nazik e, dilê xweş e, dilê germ e. Ya serî dilê germ e. Spas gelek mamosta. Ez îro rastî jî gelek gelekî xweş im bûy mêvanê bernameyê. Spas gelek. Ez gelek wade ez hêviya wê rojê bûm. Yanî bername me bi corekî dinê jî dixweş çêkira lê îro me derexa Serhedê bû lê ez zanim çaxê wê axa pîroz e çaxê îro helbestvanekî esa pirşire daye me. Rehma Xwedê hemû helbestvanê me be, hemû ket huner çand daye miletê me, miletê Kurd. Rehma Xwedê li pêşiyê me bin. Serî de li Ehmedê Xanî Feqî Teyra be. Rehma Xwedê Reso be, Şakiro be, Evdalê Zeynik be, Şeroyê Biro be. Rehma Xwedê Ferêkê Ûsib be, Çerkezê Reş be. Rehma Xwedê Şikoyê Hesen be. Reşma, rehma Xwedê li hemû yekê ku ji bo Kurd û Kurdistanê qelemek afirandiye, rehma Xwedê li timama be. Rehma Xwedê ji gerxînê mezin be. Û û sihet qewat emrê dirêjî wan re yê nû dinivîsin, yê nû dinivîsin û dişopînin û dirêj dikin. Na, her kes dikare min re divê têkeve nav têkiliyê, zaten nav têkiliyê de hevalê me ez navê wana nadim em timam min re têkilî dan, qîzê me, xortê me timam Ez bersîva her kesî jî didim. Ez va re serketinê dixwazim. Ez dixwazim çaxê ev helbestê spas kim, spas ez xizme mêvanê xwe. Helbestvanê va bira helbestê va bibine pirtûk mamosta. Bira bibine stran çaxê yanê milet bikaribe bistirê şa be bi van helbesta va û serfinyaz be û serkeftî be van helbesta va. Spas kim ji we re. Gelek spas. Dema bîne xwe serçava ser ser. Mîro bûne mêvanê me. Û were saet xebat. Jiyaneke kêfxweş, emrekî dirêj mamosta. Yanî ev keda hûn dikin çaxê milet jî yanî qîmetê bide wê kedê. Yanî bişopîne wê keda te û wê bibe jî. Nema helbestê te de her yek xwe dibîne mamosta. Yanî lê eva tiştekî gelek mezin e. Her yek helbestên te de xwe dibîne. Ez zaten wê armancê dinivîsim ki her kes xwe bibîne. Saet xebat, emrê dirêj. Emrê dirêj û dîsa dîsa yanî serketin mamosta dîsa hêlanên bilind em dîsa heviya helbestên ewan em dîsa Hêviya wî helbestî ne, kîjan jî tu gerekê binivîsî û bibe tacê temamiya helbestên te mamosta. Ya hene şexsa hefse helbest hene nikarim bijbêrim gere heta bibe pirtûk me re bizane kîjan gele helbestê xweş hene. Temaşevan me re jî ez saet xewatê dixwazim biborîne min îro nexwend yanî peyamê Ez jî hemû temaşevana dilcan silav û rêzê me silav û rêzê me hemiya re jî heye dîsa carekî spas û heta yekşema dinê Hemî re saet û qewetê dixwazim. Ser çavê min ser serê. Spas gelek çavê.